Pêxember Ûnis her yek ji me nas dike, yê bi Xudan bawer dike û peyvê Xudan dixwîne, Pêxember Ûnis nas dike. Îro Mesîh nîşanek da me, ew nîşana jî li ser Ûnis bû. Ser Ûnis axifê û dûre jî ser xwe axifê. Ez dixwazim em bi hev re çîrokê bixwînin û em bereketekê ji Xudan bistînin û em rêya Xudan hîn nas bikin û em xwe di zimanê Kurdî de jî hîn xwe fêr bikin. Ez kevin cîle bi zimanê Kurdî bixwînim ne ti ziman din. Xwedê Kurdî fêhm dike, Kurdî dayî me û dibe em xwe bi Kurdî tim pêş xînin. Em bi hev re ji Încîla Meta bixwînin beşa donzdemîn ji hêjmar 38 heyanê 42. Em ê bixwînin niha. Ez ê carekê bixwînim û carê didiye jî ez ê ji we re tek tek ji we re şîrove bikim û wisa em ê bikin erê. Nîşana Ûnis hingî ji Fêrîsiya û şerîetzanan hinekan ji wî re got, Mamoste em dixwazin ku nîşanekî ji te bibînin. Lê Îsa bersiva wan da û got, Nifşê xirab û zinakar lê nîşanekê digerê, lê ji nîşana Ûnis pêxember pê ve nîşaneke din jê re nayê dayîn. Çawa ku Ûnis sê roj û sê şevan di zikê masiya mezin de ma, wisa jî Kurê Mirov wê sê roj û sê şevan di dilê erdê de bimînê. Di roja dawiyê de Xelkê Nînewa wê bê vê Di roja dawiyê de xelkê Nînewa wê bi vê nifşê re rabe û wê sûcdar derxê. Çimkî wan bi danezana Ûnis tobe kir û vaya yekî ji Ûnis mezintir li vir e. Şabanûya Başûr wê di Roja dawiyê de bi vê nifşê re rabe û wê sûcdar derxê. Çimkî ew jî wê kujê dinyayê hat da ku guhdariya şehrezayiya Silêman bike û va ya yekî ji Silêman mezintir li vir e. Niha jî em ê careke din bixwînin û tek tek bi vê carê. Hingî ji Fîrîsiya û şerîetzanan hinekan ji wan ji wî re got, Hingî ji Firîsiya û şerîetzanan hinekan ji wî re got, Firîsî partiyeke siyasî ye dînî ye li Îsraîlê, wana peyva Xudan kêfa xwe şîrove dikir, wan û şerîetzanan, yanî wan xwe dikir şerîetê zanin û der, lê ew ne rast bûn bi Xwedê re, şaş şîrove dikirin ji milet re. Û Mesîh jî wan re diaxifê lê dilê wan yanî gelek hişk bû û nefsa wan jî gelek mezin bû û hişk bûn yanî wisa. Wan wê lûmê Mesîh qebûl nedikir ji bo desthilatiya wan li ser mirovan wir. Ji Mesîh pirsîn ku mamoste yanê mielim lêxe mamoste em dixwazin ku nîşanekê ji te bibînin. Ku em dixwazin nîşanekê ji te bibînin yanê em kerametekê ji te bibînin, mucîzakê ji te bibînin, tiştekî wina em ji te bibînin. Mehneyê no em te înan kin. Lê di vir de dixwazim baro bibêm heve ne cara siftehe hev mesela tê gotin yanî ne ino ila vê mesela ino pir tiştnê din wekî vê bûn û Mesîh jî ji yanî kerametnê ji vê mestir dan wan û pêş wan kir lê wan bawer nekir ew hatine tenê ji xwe re bi Mesîh ew bikin yanî tecribe kin ji xwe re pê bikenin wanokî yanî ne kêm ne zêde. Mesîh çi bersiv li wan kir? Nifşê xirab û zinakar li nîşanekê digerê, lê ji nîşana Ûnis pêxember pê ve nîşaneke din jê re nayê dayîn. Dibe û piştî wê mucîza Xwedê bi Ûnis re kiriye, dibe piştî wê yanî ji wê şûn de ti mucîza din nadim we. Lano min çiqas mucîza bi we re kirine. Hîn berî ez werim min çiqas mucîza li we mandine, çiqas gotin min gotiye û ez kê werim. Ev axaftinê Mesîh e li ser Frîsiya. Yani bi wan re we dibe. Yani paşê dibe çi bi wan re? Nifşê xirab û zinakar lê nîşanekê digere li ji nîşana Ûnis pêxember pêva yani ji wê mucîza bi Ûnis re Ûnisê pêxember re kiriye şûn da nîşaneke din jê re nayê dayîn. Ti nîşandin ji va Xuda nadê we. Çimkî wî qebûl nakin, wî tim hatine mesxeriya xwe bi Mesîh dikin, herekê xwe bi Mesîh dikin, fe Mesîh jin va bare tu. Mucîza nake. Paşê jî çi hewl dide? Dibe çawa ku Yûnis sê roj û sê şevan di zikê masiya mezin de ma. Ev mucîza Mesîh bi Yûnis re kiriye. Keremeta bi Yûnis re kiriye. Bi Yûnis re got ku rabe here Nînewa. Ev herêma ku li Kurdistanê ye. Ku rabe here wir. Û here wê miletî wir ji wan re mizgîniyê min bangîn. Here peyvê min bangîn. Çimkî şerê wan gelek bilind bûye. Lê Ûnis jî neçû nîna wan. Ûnis rabû û çû li sefînê nişt û bi sefînê çû lê ew diçû dereke din, diçû Tirşîşê. Tirşîşê jî Xwedê ji wî nexwest ku here wir. Lê çimkî hevalê wî li wir nû der guhezê bara herime Tirşîşê der wanokî lê Xudan wî ew ji xew rakir sibê wî dengê Xudan bês ku dibe here Nînewa lê neçî wir. Û dû re jî sefîne sefîne di orta avê de quliband Xudan û ew kete zikê masiya mezin û piştî wê piştî sê roja Erê roja sisiye wî tobe kir û Xudan ew ji zikê masiyê mezin avêt dereke din ji bo here Nînewa. Wisa û Mesîh jî dibe çawa ku Yûnis sê roja û sê şevan di zikê masiya mezin de ma, wisa wisa jî kurê mirov wê sê roj û sê şevan di dilê erdê de bimîne. Dibe wek çû Yûnis sê roja di zikê masiyê mezin de ma, û yani sê roj û sê şev erê di zikê Mosiyê de ma xwe dibe kurê mirov jî ew jî Mesîh e. Pêxember Daniel wî xewnek dît, Xudan xewnek lê mand. Xudan Mesîh li wî mand ji bo bibîne û Mesîh jî vê re got ku ez kurê mirov im. Wisa yani ana huwa ibn el insan yani kurê mirov tê xizmetî mirov dike. Wisa û Mesîh jî hat got ez kurê mirov im bi cuha re got û cuha jî yani gi pirtûka Daniel vekin ê vê yekê tê de bibînin. Wisa Daniel got ku min kurê mirov dît. Yani got şiklê wî wana wekî mirova bî. Yani got Xwedê rihek li min mand got şiklê wî wekê kê bû wekê wana mirovekî. Wisa wî dît lê dîsa jî cuh bawer nakin wisa kêfa xwe şîrove dikin pirtûkê wano. Paşê dû re dibe çi? Di roja dawiyê de xelkê Nînawa wê bi vê nifşê re rabe û wê sûcdar derxe. Yanî dibe vê miletî cuh wî niha min qebûl nake, wî hîn min nas nake. Çiqas jê re dibêjim, çiqas keremata çêdikim û nêtim bi peyvê min bawer nakin. Lê milet xelkî Nînawa wê min ew şandî ba wî Ûnis min şandî ba wan û wana tobe kirî û qebûl kirî ew û van va yanî êkê werine ba me ezmana û wê demê miletê xelkê Nînawa ew kê wana sûcdar derxînin. Ew kê wê miletê Firîsî, miletê Cûh ê Mesîh qebûl nekirî, ew kê wan li ezmên sûcdar derxin. Dîra dibe çimkê wan bi danazana Ûnis tobe kir û vaya yekê ji Ûnis mezintir li vir e. Dibe vi derê dibe danazana Ûnis yanî nîde bi erebî dibe nîde bi almanî dibe Verkündigung yanî çû yek here çû ez herim nav miletekê û ez ji wan re ser Xwedê hewl dim wan mizgîniya Mesîh pê dim wana û ew tobe bikin. Erê dibe ew tobe bikin û Mesîh wek Xudan û rizgarkar li ser ciyana xwe bibin. Wisa ê xilas bibin û dibe çimkê wana guhê xwe da ser Ûnis. Lê wîn ava dibe şil dawiyê tobe kir û vaya yekî ji Ûnis mezintir li vir e. Yanî Ûnis pêxemberek e, ez Mesîh me ew şandî ser erdê. Ez Xwedayê erd û ezmênim e. Ova ez yek ez ji wî mezintir im li vir, lê wî dîsa me qebûl nakin. Wisa dibêje bi wan re. Şahbanûya Başûr wê di roja dawiyê de bi vê nifşî re rabe û wê sûcdar derxe. Şahbanûya Başûr yanî Melîket el Cenûb navê wê Sebe ye û înkanin ji pirtûka Padşah yek Ji hejmar 10 beşa 10 û hejmar yek heya 13 wî kan ji xwe re bixwînin li ser wê û çimkî hûn bixwînin ser wê wî ne bibînin wê çawa bi tiştine din bawer dikirin. Ew jî li dijî Xwedê bû, tiştine ji serê xwe çêkiribûn pê bawer dikir lê ewa dibê çi? Ew ke di roja dawiyê de. Bi vê nifşî re rabe û wê sûcdar derxe û hewke jî vê nifşê vê cîlî niha li Îsraîlê Mesîh qebûl nake wek Filisîna û şerîetzanan ew Mesîh qebûl nake dibe ew kê van sûcdar derxe. Û em zanin baweriya wê jî tiştekî din bû. Lê çima? Çimkî ew ji kuceyê dinyayê hat. Yani dibe ew ji toliya dinyayê hat. Kuceyê dinyayê yani aqasîl erd yani wanokî bi almanî dibe xend ê tev toliyê. Dibe ji toliya dinê hat da ku guhdariya şehrezayiya Silêmên bike. Şehrezayiya Silêmên Silêman bi xwe ew jî padşahek bû. Û şehrazayî yanî hikmê zanebîn wî gî yozmîş dikir û wê jî hat ba Silêmên da ku guhê xwe bi ser Silêmên dê û Silêman jî li dawiyê wî tobe kir û vegerî Xwedê fa ew hatiye guhê xwe bi ser peyva Xwedê dê. Seba bi zimanê kurdî dibin şahbanûya yanî melîkê yanî Königin başûr başûr yanî cinûb Südland. Wanokî yanî Melîke Melîke di Cenûb navê wê Seba bû. Ew hatiye ba Silêmên yekê gul şehrazayiya wî ne. Yanî peyvê Xwedê Xwedan şehrazî dida wî û wî jî dida milet yazi dikir. Em koni bibên wek pirtûkek hebû El Emsel bi erebî dibên bes bi kurdî min ji bîr kir ha. El muhim bi erebî emsel bi kurdî jê derê. Yanî wî ew pirtûka yazi kir dibê wisa ciyan kin, wisa ciyan kin der ev xwedan li ser zimanê wî diaxifî û sebe jî hat guhê xwe da ser wî wisa ew hat baweriyê vegerî Xwedayê rast Mesîh û vaye yekî ji Silêmên mezintir li vir e û careke din Mesîh dibê vaye yekî ji Silêmên meztir jî li vir e. Werin dê ka baweriya xwe me bikin, werin dû peyvê me bimeşin. Lê wan dîsa dilê xwe hiş kiribû û wek hûn zanin gelek cûh hebûn, cûh yani Yahûdî, gelek cûh hebûn hatin riya Mesîh hatin. Baweriya xwe Mesîh kirin, gelek jî hebû baweriya xwe Mesîh nekirin. Lê ev yeka yani dilê me xemgîn dike, lê dîsa jî xelkê Îsraîlê Ew xelkê Xudan ew hilbijartin. Çimkî wan bangî Xwedê kir, Xudan jî wan re kar kir. Lê dîsa jî wan re digot, wan dilê xwe hişk kirine, digot, Wîn û vê xelknava, vê gelî dinva ê nînawa. Wîne li dawiyê werin ba min li ezmên û hevkê we sûcdar derxin. Çimkî vana guhê xwe da ser Ûnis, wîn guhê xwe nadin ser min. Û dî re got, Ez ji Ûnis meztir me. Ê didiyê şahbanûya başûr. Wê ew jî dît wê jî çawa kir. Ew jî ji dereke gelek dûr hat, ji kocayê dinyayê hat û guhê xwe jî da ser şehrezayiya Suleyman. Çimkî Xuda li ser zimanê Suleyman diaxifî Suleyman jî, Suleyman jî padşahek bû, wî jî ji milet re Tiştê Xwedê didina ser dilê wî hewl da yani hikem hewl da şehrezayî hewl didan ji milet re wê jî hat guhê xwe bi ser tê hat bawer kir bi Xwedayê Sileyman û Sileyman jî yani dîsa jî ew jî mirovekî normal e padşahek bû lê Mesîh jî li wir bi miletê Filistîn re got çi got vaye Yekî ji Silêmên mezintir li vir e û bi û ser ê berî wê jî yani tiştê sifteh li ser xelkê nîna we yani daxa xwe fiyê gotî wan guhê xwe dayî ser Ûsif got vaye yekî ji Ûsif mezintir jî li vir e û dû re jî vayê didiyê jî hewl da got vaye yekî ji Silêmên meztir jî li vir e yanî di baweriya xwe me bikin û ew ke jî we wisa sûcdar derxin li ezmên êkê bê binere Me baweriya xwe bi Ûnis kir, bi peyvê Ûnis kir, pêxember Ûnis û we jî yekî ji Ûnis meztir li ba we bî, lê we qebûl nekir, we baweriya xwe pê nekir. Ê didiyê jî şah nebo çîk bîya o. Ê didiyê, ê didiyê daxokê. Şahbanûya Başûr, Şahbanûya Başûr yani Königin Südland. Hewkê jî li ezmên yekê bêjê wan yekê bi binerin we dilê xwe hiş kiribû lê hava Mesîh li ba we bî û Mesîh jî ji Silêmên meztir bû yanî û dîsa jî we baweriya xwe bi Mesîh nîna hewkê yanî Yekê bibînin vê tiştî û em dua dikin gelê me Kurd û her gelê din ew jî Mesîh nas kin ji bo aştiya Mesîh û dilovaniya wî û hezkirina wî navbera me de zêde bibe. Fe Xudan ji te hez dike. Eger tu dixwaze Încîle bixwîne reqema du yazike di comment de telîqa de yazike ez ê bi te re biaxifim ê jî ser prîvat xwaz ji min re bişîn em ê bi hev re biaxifin. Zor spas ji we re û pirtûk jî belaş e.